60 salan keze digerim nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dûr rawere. Sado qurba xelkê doylanîk min doy wefa goristêna. Gotî her zemanê te sultanmendû heye. Gotî ez ê herim cem sultanmendû. Heke navê min bibêjî. Ez li gundekî Licê, gundekî biçûk e, navê wî Dingilhewa ye, li wir hatim dinyayê. Di payîza paşîn a sala 1964 an de. Gundeke biçûk e yanî gundek ji gundê Kurdan. Li gundê me mekteb nebû. Qasî saetek gundekî ji me dûrtir nêzîktirî mekteb li wir bû. Lê belê min li Entabê dest bi xwendinê kir. Entab jî wisa bû tesadüfen wê demê birayê min ê en mezin li wir dest bi memûrtiyê kiribû û nuh zewicî bû xanima xwe girtibû çibû wirê. Hingê ew bûbû ji bo ku xanima wî tenê nemîne bavê min herhalde bavê min ez girtim birim li wir danîn ez piçûk bûm yanî gundekî Tirkmena bû û em wexta çûn zivistan bû sala pey da min li wir dest bi xwendinê kir. Du sal me li wir xwend paşî birayem çû esker em vegeriyan hatin gundê xwe. Ez çûm wê gundê ku min gava dinê got saetekî ji me dûrtir bû. Ez wisa qasê du sala ez hema bêje ez tenê ez diçûm û dihatim zivistanê zehmet bû û her wisa bû sala 1975 evî salê payîzê erd lerzî li Licê. Belkî hûn jî di wê meseleyê dizanin qasê 4000 însanê me telef bûn. Xanî manî me jî hilweşiyan ê me ji bi xwe ji gundê me yanî li gundê me telefatî çênebû lê belê li gundê din gelek çêbûn. Ewî salê ji ber wê erdlerzê me bar kir em hatin Diyarbekir. Tabii em hatin Diyarbekir û ciyê xwe hewilandin debar giran bû ez mecbûr bûm zarok bûm jî mecbûr bûm bişixulim ji wê çendê min nekarî bixwînim. Mekteb wisa ma. Û tenê çar sal yanî min xwendê. Ez dişixuliyam ji xwe re hanê min karê pir giran bûn yanî wî çaxê çawa bêjim zivistana bêhtir li karê loqinta dixebitîm, aşxanan dixebitîm. Min firaq jî dişûştin, min komîtî jî dikirin. Werzê havînê jî ez bêhtir diçûm wê demê li devê çemê Diyarbekir tûle dibirîn, ewan tûlê berê ê ku dişewitandin. Havînê jî em diçûn li wir dixebitîn, karê pir giran bûn. Li tiştê muhîm min ji xwe re dixwend. Yanî bê ku ez herim mektebê çi biketa destê min min dixwend. Wî çaxê tê bîra min li Diyarbekir du heb kütüpxaneyê mezin hebûn. Tedî bi Tirkî dibêjin İlhal Kütüphanesi. Yek jî li ofîsê bû, yek jî li li jorê mizgefta mezin Cem Kebîr. Li wir bû, ew ana tune ez bawer dikim radike, rakirine. Ez çi wexta ku betal bûme ez diçûm wê kitêbxaneyê min ji xwe re kitêb dixwendin. Xwendineke ji dil ne wek wezîfe, xwendina ku ji meraqê tê. Hema bêje nîvê wê kitêbxaneyê min xwend. Ez wexta demekî jî di restorantê de dixebitîm, ez êvarê diçûm îş heta em bibêjin pêncê êvarê, ji ser sibê heta pêncê êvarê wextên betal bû. Hevalê me hogirê me diçûn ji xwe re li qehwexaneyê li karê ew digeriyan min dixwend. Me çapemenî jî teqîb dikirin. Em bêjin rojnameyê ku dihatin Diyarbekir muheqeq min rojane rojname teqîb dikirin. Bala min pir diçû ser edebiyatê de wê demê min kovarên edebî teqîb dikirin. Tabii evane hemû bi Tirkî. Bi zimanê me tiştek tune bû. Em bi xwe ji em Kurd in. Yani tedî Kurmanc ji me re dibêjin Dimilî, Tirk dibêjin Zaza. Yani em Kurdên Zaza ne. Li mala xwe em her bi zimanê xwe xeber didin. Min bi xwe heta 20-25 saliya xwe min zêde Kurmancî baş nedizanî. Paşî ev salên nodî de. Hîsên neteweperwerî belav bûn, hingê wî demê bala min çû ser kurmancî jî. Me her di mala xwe de me bi zimanê xwe xeber dida. Îcar wexta ku ez biçûk bûm ez çûm Entabê, min wek got li wir gundê Tirkmana bû, ez ev bû pênc-şeş meh wisa zimanê min lal bû. Çunkî min hîç nedîtibû, min Tirk nizanibûn çi ne, kî ne. Em Yekem car li wir di wê zarokîtiyê de ez rastê wan hatim. Heta travmayek jî çêbû di min de. Çunkî min nekarî ez herim nava zarokan bilîzim. Wisa bêdeng mab. Hebû hebû şeş heft mehekî ez bawer dikim zimanê min lal bûbû. Min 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 nedikarî li malê jî bi bi birayê xwe û bûka xwe re xeber da bida çunkî ew jî ji min re xerîb bûn. Ew ortama ku em rewşa ku em tê de ew bûn gund nebû û birayê min jî min zêde nedîtibû yanî mezin bû çûbû derî li derve xwendibû bûka me jî ew jî min zêde nedîbû yanî her kes ji bo min xerîb bû. Li wir travmayeke pir giran a zimanî min kişande derbas kire. Lê paşê ez pir xweş fêrî tirkî bûm li wir du sal min mekteb xwende. Tirkî ji bo min Ew bû êdî bûbû dergeyekî ku ez pê bixwînim, dinyayê nû nas bikim. Hemû tişt bi tirkî bû yanî axir li Diyarbekir jî wisa. Me nekarî yanî ji ber debarê min nekarî ez bixwînim lê belê xwendina min meraqa min a ji bo ew ê pir pir hebû. Min wexta wan zarokê ku diçû lîseyê kitêbên wan binê çengê wan de min didît Kijinî ji nava dilê min diçû, min digot xwezî ez jî biçûma lîseyê, hela ev lîseyê de çi heye filan bêvan. Lê min min pir dixwende. Min rojê kitêbek dixwend. Hema bêje evan wê demê tedî Yaşar Kemal pir populer bû. Evan romanê Yaşar Kemal min hemû wisa çawa derd ketin min wisa wek bixwim. Wisa ewqasî me bi eşq, bi hezkirin, bi evîn, bi Keyfa min pir ji xwendinê re dihat. Ez pir biçûk bûm wexta em çûm Entabê ez li kurdbûna xwe verqilîm. Wê demê wek min got sala 1973 74 bû. 71, 72, 73 wan sala bû. Wê demê li Başûr şerê pêşmergayetî hebû. Mela Mistefayê Berzanî hîn rehet hîn li dinyayê bû. Wê demê Rojnameyekî li Tirkiyê derdiket navê wî Tercüman bû. Navê wî camêrî hîna jî di bîra min de bi Ewnî Akdoğan bû, Ewnî Çik bû. Wisa rojnamegerek çûbû pê re roportajek pir dirêj kiribû û wê hevpeyvînê pênc şeş roja wek rêze roportaj di wê ewê de diweşand. Ez bawer dikim ya 73 ya 74. Yanî êdî min dest bi xwendinê kiribû êdî yanî min dizanî bixwînim. Îcar birayê min jî diçû wê rojnameyê dikirî ew sûretê pêşmerga, sûretê çiyayê Kurdistanê, ew bi çek û rextê wan, bi şal û şapikê wan û ewan çiyayê wan ji min re wek çiyayê me Licê dihatin. Hingê birayê min ji me re îzah dikir, digot eva Mala Mistefayê wisa gotiye, wisa gotiye. Iraq wisa dikin, şerê wan û çaxê têkçûyînek hebû. Heta ew manşetê wan digot pêşmerge reviyan, pêşmerge şikestin. Wisa tiştê wisa tên bîra min. Hingî kurdbûna xwe ez wê wê demê ji wê ewê ferq min kir. Tabî ez rastê tirka jî hatim. Heta ku meriv ên din dibîne, meriv xwe jî pênase dike. Ev kurdbûna min wisa bû, tenê min zanibû ez kurd im. Yanî wek hîsiyat. Lê wek bi şiûr yanî bilînç tu zanî ew tiştekî din e. Yanî hîsiyat tiştekî din e, şiûr tiştekî din e, zanîn tiştekî din e. Ev paşî çêbû. Wexta min dixwendin ew şiûra min a mîllî, şiûra min a neteweyî kamil nebû. Her wek ku em bêjin eva salê dawî çêbû, wî çaxê nebû. Tenê dizanim ez kurd im. Lê ji min re tebîî tê wek ku xwezayî ye ku meriv Bi tirkî tê nivîsandin, bi zimanê me nayê nivîsandin. Tabî wê demê hinek metnên kurdî jî ez lê hay bûm, mesela wekû Mewlûd, Mewlûda Bateyî, Mewlûda Ehmedê Xasî, Abzazekî evana min destê melayan de dîtin. Yanî tiştekî min ê cihê ji belkî ji her kes wisa ye de nizanim lê di min de tiştekî pir zêde ez meraq dikim tişta zû meraqa min çêdibe. Niha min metnê kurdî dîtin. Ez tekrar dibêjim em bêjin beriya salên heştê jî ez carekî çûbûm neh neh deh meh ez li Îzmîrê mam. Li wir evan komeleyên me kurdan hebûn. Evan fraksiyonê ku hîna jî bineşeyê wan hene wek Dede Qede û nizam Rizgarî û nizam kî û kî kî gelek hebûn li wir. Ez carekê li Îzmîrê li Kemeraltiyê ez çûm ewekî. Ez çûm komeleyekê. Komele jî kî bûn evan ciwanê ku wan dora mekteb dixwînin, unîversîte dixwînin li Unîversîteya Bornovayê filan dixwînin ew bûn. Min li wir min şivanê kurmanca yê Ereb Şemo dît. Min nekarî ez bixwînim yanî tabî ez kurmancî nizanim lê ev e me bihîst ku bi kurmancî tiştek hatiye nivisîn transkrîbe kiribûn çap kiribûn. Dîsa wî çaxê tê bîra min digo Mehmed Emîn Bozarslan ew zî li cî me ye. Mehmed Emîn Bozarslan çîrok nivisîne navê çîroka wî Meyro ye. Wisa kurte komele çîroyek bû, çîrokek bû. Hingî wê demê min bihîst ku ev e bi bi kurmancî tiştek tê nivisînê. Paşê jî ez ku hatim Diyarbekir min Mewlida Ahmedê Xasî ya Kirdî dît, Mewlida Kirdî dît. Hingî min hîs kir ku yanî tiştek tê nivisînê. Lê ev wî çaxê ev Turgut Uzal Reîsê Cumhur bû dixwest piçekî nermahî bîne nav Tirkiyê. Yanî niyeta wî baş bû ez ez wisa dizanim wî merivî. Rojnameyek wisa fiîlî derxist. Navê wî rojname bû. Bi xwe navê wî jî rojname bû. Li Swêdê filan amade kiribû. Ez bawer dikim çimkî piraniya û nivîskarê ku paşî min navê wan di wir bîst, paşî ez pê hesiyam ku li Swêdê ne, li derveyî li Ewropayê dijîn. Ew rojname safî bi kurdî bû. Hine metnê zazakî jî tê de hebû. Min nekarî ez alfabeya me bixwînim. Mesela min herfa xe Wek X a îngilîzî dixwendin. Mesela bo nimûne li wir digotin xebatkar, tabî ez kurmancî jî baş nizanim, min wek X xbetkar dixwend. Ê min dipirsî min digot ev çi ye, çi peyv e? Însanê me jî tabî di derheqê zimanê xwe de bêagah bûn. Digot wele kurmancîya rastîn a Alî Botan e, dibe ku ev peyv jî peyva Alî Botan e, em zan çi ye. Lê xebatkar eslê xwe de yanî dizanin çi ye, ez xelet dixwînim, tabî ew jî Nizanim bi zimanê wan tiştek tê nivisînê. Cara ewil min ew metn dî. Wê demê jî hinde kovar derdiketin navê wan niha da nayê bîra. Mesela wek Medya Güneşî hebû, nizam çi hebû. Wek min got meraqam tim li ser weşana bû. Di wan de jî di dawiya wan de min hinek tiştê biçûk, metnê biçûk wek wek pêkenok, wek meselê biçûk yanî ewa dirêj na min dît ku way li wir tiştek nivisandiye. Bi vî awayî wek Min got ez jî yanî tiştek di bîra min de ye, hindek hinde mesel, hinde pêkenok min bi xwe jî nivisî. Min şandin heta min carek dî di yekê de derketibû. Eger ê din jî derketine nayê bîra min. 91 de ewî çaxê siyaset jî geş bûbû tedî ev partiya hep hatibû danînê. Leyla Zana û wan bi kurdî xeber dida, Kek Mehedî Zana mîtîng çêdibû li li Pêşiya Camî Kebîr yanî tê bîra min ew mîtînga mîtînga 91 wata çêbû Leyla Xanim, Leyla Zana, Mehdî Zana û Sedat Yurtaş evana bi kurdî qise kirin. Ez hingê hîsê min ji ber hîsê netewî di wê meydanê de wêneyê min hene ana jî ew wêne ez wan me di nava miletê de xuya me. Ez giriyam, ji piya ve hatim xwarê min nekarî ez ser çokê xwe bisekinim ji ber hîsên neteweyî. Hadê hêdî hêdî min di serê min de ewa ew çêdibû ku eve hineka nivisandiye ez jî dikarim tiştekî binivîsim lê wek nivîskar na. Gelek bi xeşînî, gelek bi masûmî, gelek em bêjin tiştekî ku em bibêjin yanî bê îdia. Wisa wisa ew ew demê pêvejoya em bêjin proseya nodî heta 95î wisa min teqîb dikirin. Ev welat derket, welatê me derket, kovara Rewşen derket, Nûbihar derket, wê tam di wê demê de bû. Hem ez şiyar bûm hem jî ew derketin. Pêşî min zazakî nivisî, kirdî nivisî. Lê di wê demê de min di hişê min de, di mantiqê min de tiştekî wisa çêbû, min digot hanê zimanê sereke yê kurdan kurmancî ye. Heqeten ji kurmancî tedî ji berê ve zal e, serdest e. Yanî medrese bi kurmancî bûne, xelk hemû bi kurmancî qise dike. Min digot yanî zimanê kurdan eslê wî divê kurmancî be. Di serê min de ew hebû. Lê min dizanî yanî zazakiya me jî heye, divê zazakî jî hebe çunkî ev e mewlûda kirdî heye. Tabî kî min ê xwe jî Zazakî pêşî nivisî, kirdî nivisî, lê bala min pir diçû ser kurmancî jî yanî min bi eşq û dil û can min bala xwe da kurmancî. Min digot eger Kurdistan bête danînê em ji ji bin zilma tirka derkevin, em wan biqewirînin ji welatê xwe. Ewa kuçê Diyarbekir, çarşiya Diyarbekir, ewan lewhayê ser dikana divê hemû bi kurdî bin. Ez wexta di ber wan dikare derbas bûm, min ewan lewha di mejiyê xwe de min wergeran werdigeran ser kurmancî. Ew nivîsê ser otobusa. Her çi tiştê ku nivîsandî heye di nav civakê de çavên pê diketin ev navê navê dem û dezgeyê dewletê mesela walîtî û nizam çi û emniyet û asayîş û min digot ewan lewha hemû divê bi kurdî bên nivîsandin tabî ki kurmancî min min bawer nedikir bi zazakî yanê min digot zimanê sereke yê kurdan kurmancî ye min ewana hemû di mejiyê xwe de Me me ew dikir, me me di wer gerand min digot kurmancî divê ewa bê nivîsînê. Me kurmancî jî dest pê kir, cara ewil tedî hemin wî çaxê dewra Uzal da, Turgut Uzal da, Uzal gelek tiştê nû anîn Tirkiyeyê, yanî pêşî li Tirkiyeyê vekir rastî wî. Me re divê heqê wî înkar neke yanî. Ez nabêjim heqîqeten dostê Kurda bû lê merov mirovhezek baş bû. Eva radyoyê taybetî wî çaxê dest bi weşanê kirin. Cara ewil min di radyoyekî taybet de jiyana pêxember meha Remezanê seranser tabî beriya wî min hazirî kir. Ez çûm her şev êvarkî 20 deqe min jiyana pêxember min ji tirkî wergerandibû lê kurmancî amade kiribû 20 deqe 20 deqe wisa 30 heb 20 deqe. Di wî radyoyê de weşa hat weşandin. Yanî ez ji te re niha bibêjim ez îdia dikim yekem car yanî kurd tedî pir meraqlî ne dibê yekem car ev tişt bê yekem lê ev ya ez bê îdia dibêjim yekem car di radyoyekî taybet de li Kurdistana Bakur li nav sînorê Tirkiyê sînorê siyasî yê Tirkiyê bernameya ku bi kurmancî bi kurdî ez bêjim hatiye pêşkêşkirin min kiriye. Pirtûk, pirtûka min a yekem 2001 de li Swêdê çap bû. Ew demê tedî evan xelkê me yê rewşenbîrê me ku sala heşteyî de ji ber zilma dewletê raviyabûn çûbûn piranî li Swêdê kom bûbûn. Ew ekola Swêdê pir muhîm e. Li wir kovar gelek derdiketin. Kovara Zazakî Vate jî li wir derdiket. Hîn jî dewam dike. Ev hejmara şêstî wan roja derkete. Di wê kovarê de têkiliya min çêbû û wê demê jî min dest pê kiribû çîrok dinivîsî. Komele çîrokek çêbûn li wir weşanxaneya APC Kek Elî Çiftçî wan çap kir. Heta xelatek jî dan, hindek pere jî ji min re şandin mala wan ava be, ez gelek gelek spasiya wan dikim. Tabî ki pir muhîm bû salê 2001 hanî hin jî kurdî qedexe ye. Binir ewî salê ez ji ber kurdî nivisînê ez hatim girtinê. Ji ber kurdî nivisînê avêtin ser mala min, kitêbên hemû kirin torba, hildan birin, ez demekî dirêj di îşkenceyê de mam, ez du cara li dadgeha ewlehî a dewletê de ji ber wê kurdî nivisînê ez hatim ew kirinê, darizandinê û hemû di wî salê de jî kitêbekî min derket. Eva yekem kitêb 2001 de li Swêdê çap bû, ji min re şandin hebû qasî deh 15 heb. Û ji wir pê ve êdî ez hîç nesekinîm. Yanî em bije ji ji 2000 ji 1995 virdatir ez sîstematîk dinivisînim. 16 kitêbê min ê telîf weşiyane yanî ê ku me bi xwe nivisîne. Ji vana şeş heb jê çîrok in, komele çîrok in, şeş kitêb. Yek jê şi'r e, dîwaneke şi'ran e. Ev e bû heft ev ê edebî. Ferheng henin, ferhengê îdyomên zazakî heye, ew ji 95 virdatir ez min berhev kiribû. Yani 20 sal falan daîmî bi berhev kirin. 4500 zêdetir îdyom yanî deyim yanî kurmanc dibêjin biwêj, biwêjên zazakî min berhev kirin hemû şer'a wan kiriye tertemîz, paqij. Du cara çap bû. Carekî di 95 de, 2050 de carek jî par me pêrar me çap kir. Dîsan bêjin kitêbên dersê ji bo kurmancan, ji bo zazakî min gelek kurs dan dizanî wexta qedexe bû jî 2006, 2007 min belkî li Diyarbekir nêzîkî 20 heb kurs dan. Pêşî veşarî me dida, paşî piçekî dinya nerm bû ew tedî pêvajoya demokratîze bûnê de, di wê demê de êdî me serbest ew kir milet jî dihat. Min gelek kurs dan, di wan kursa de ewan notê ku min girtin dersê ziman, min paşê du kitêb ji wan min çap kirin, yek jî ji bo kurmanca, yek jî ji bo zazakî. Dîsa çawa bêjim, lêkolînê gerînê me hene, xulasa 16 heb kitêbê min ê telîf çap bûne. 12, 13 heb, 14 heb jî. Min wergerandine ji soranî bo kurmancî wergerandine, ji soranî bo tirkî wergerandine, ji kurmancî bo zazakî, ji farsî bo kurmancî. Yanî ewa di navbera farsî û tirkî û diyalektên zaravayên kurmancî de ê ku dizanim. Soraniya me pir pir jî baş nîne lê belê dikarim metne têdigihîdim bi taybetî ewa metnê berê. Mesela min çend maqaleyên baş ê Îsmaîl Heqî Şawêsî rehmetî min wergerandin. Çimkî zimanê wî sivik e. Ev piştî Şêrko Bêkes, mamoste Şêrko Bêkes zimanê xwe pir ew kirin, çê kirin. Yanî zimanekî sunî, zimanekî naylon çê kirin, ji kurmancî bi dûr xistin. Peyv çê dikin. Ez vê soraniya vê demê na lê soraniya berê soraniya qedîm baştir baştir têdigêm. Ji bo min hema heman bi qasî kurmancî rehet e, êsan e. Bi qasî farsî hêsan e. Erê ku min gotin evanê kitêbên min ê şexsî bûn lê min xebatên ku komelî yanî em bêjin wek rojname, wek kovar ew jî û sayta înternetî Zazakî net sayteke înternetî ye ji 2009 vir de tir yanî bû neh ev e bû deh sal em daxilê 11 bûn çimkî me ev e em ketin 11 11 sal e Zazakî nokta net Her vekiriye û ez bawer dikim 4000-5000 metn tê de ne. Metnê kurmancî hene, ê tirkî hene lê piraniya wî zorbeyê wan zazakî ne. Kurdiya zazakî ne. Îngilîzî jî hene. Ew her vekiriye. Her malûmatên derheqê kirdan de, derheqê zazayan de full yanî kî bixwaze derheqê zazayan de tiştekî fêr bibe ew sîteyeke malpereke mirecaatê ye. Me 2011 de me rojnameyek derxist, Newepel. Ev yekem dîsa dibêjin yekem kurd pir dibêjin yekem. Bi rastî jî ev yekem rojnameya zazakî ye. Ev serketinekî pir muhîm. Dîsa min heman demê de me kovarek derxist. Ev tiştê ku ez dibêjim hinde heval û hogura jî alîkariya min dikin. Divê meriv heqê wan jî înkar neke. Ez minetkarê wan im. Ez tim navê wan ez bi teqdîr ew dikim. Kek Sidqî Zîlan, Bîlal evana pir pir piştevanê min in. Hîn jî wisa pişte Piştevanê min. Ez pir spasiya wan dikim. Hûn di hevalê din jî ku navê wan niha Kek Seîd hebû. Evane hemû pişta min dikirtin, ji min bawer dikirin. Dîsa me kovarek Şewçila derxist tenê edebî hunerî. Bêhtir em bêjin çîrok û em bêjin tiştê edebî, tiştên hunerî tê de dat weşanê 16 hejmar. Sê meha carek, paşî paşî me car hebû şeş meha carek derket. Me ê car dest bi kitêba çap kir. Weşanxaneya Roşna me danî. Heta niha 60 kitêb me çap kirine. Ji van 60 kitêba 54 heb Kirdî, Zazakî, du heb ez du heb Tirkî ne, çar heb jî ew in. Çar heb jî Kurmancî ne. Ji vana 13 heb jî kitêbê hefsiya ne. Ji zindanê şandine. Çawa tiştî nizanî? Bi desta dinivîsînin. Bi desta dinivîsînin ewan destnivîsên wan meriv nikare bixwîne. Wisa hûrik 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 dinivîsînin. Te hînê ew ê bûne. Te dît ew ê ku di di rêxistina de xebitîne karê nepen îlegal di jiyana îlegal de dişoxilin. Nota dinivîsînin ji hev re dişînin ji bo ku di rê de eger rastê polîsa bê biqurtînin, bixwin, winda bikin. Ji wê çendê pir hûrik dinivîsînin û meriv heta dixwîne ev car heye bi bi ew ê ew çê mezin dike kurdî jê dibêje bi mercekê lê dinêrim. Ez nizanim tabî hem xelet dinivîsîne hem biçûk dinivîsîne 13 heb kitêb wisa. Hemû ez hazir dikim, ev bi xwe dinivîsînim, ez bi xwe ew dikim. Evana jî ev xebatên komelî yanî xebatê ku divê komelek bike, divê hanê grûbek pênc şeş kes, deh kes partiyek bike wisa ez hemû ez bêm hanê ez carek tême dinyayê ez aşiqê miletê xwe me, miletê me miletekî paşde maye, hemû tiştê xwe em paşde ve mane. Miletê din firiyane, serdestên me nin, xwedî dewlet in, îmkanê wan hene û em di bin kultura wan de em dipelêxin. Îcar ez hemû tiştê xwe ez dixwazim tiştê me çê bibe, avaniya me çê bibe. Kitêbê me eger ez bergekî çê dikim, ji bo bergekî kî xweştir çê dike, kî ew çê dike, ez dibêm bila ji ew ê dinyayê cîhanê kêmtir nebin. Yaşa salon keze digerme nizam kırkıdo herem kırro ne demire durovare Sadu kurba kalke doylani kvindo vafa gorustelo Gotî her zemanê te.